Bi navê Eleqatê Partiya Pêşerojê ji xwe îro wek hemlakê em pêv rabûbûn. Me dixwestin em taxê xwe ziyaret bikin, em gelê xwe ziyaret bikin. Gelê ku nêzî du meha li ser piyayê, li qadayê parastina taxê xwe dike. Ji ber vê yekê jî yanî dema me digot parastina civakî, parastina cewherî, îro bi rastî jî parastina cewherî îro di hemû taxa dixuya ye. Ji ber vê yekê jî wek eleqatê Partiya Pêşerojê me dixwest em spasiya wan bikin. Ji ber ku qewetê me nî em bêjin eskerî parastina em bêjin ji dervî bajara dike. Asayîşa me di hundirê bajara de ye. Hêza cewherî di nava taxa de ye û gelê me jî pê re ew jî parastinê dikin. Ji bo ge dijmin baş nas bike. Ge îro gelê Rojavayê Kurdistanê gelê ku ji 2011 de li ser piyayê, li qadayê, ji emrê em bêjin heft salî, em nema dibên ji emrê heft salî, ji emrê di salî heya 80 salî îro em dibînin li qadayê û parastina taxê xwe dike. Ji bona ge çawa karibe miletê xwe biparêze. Miletê ge îro miletê şehîda ye, miletê ku ket danîne. Her malek şehîdek û du şehîd tê de ye. Îro em dibînin êrişê hemî dewletê dinyayê li ser me çêbû. Lê ema bi sekna we û bi sekna hemî gelê me nî li ser asta cîhanê li her çar parçeyê Kurdistanê îro çawa karîbûn li kêleka hev bisekiniyan me ke yekîtiya Kurda me ava bikiraya me îro ev êrîşana ser xwe vegerandin. Parastina taxa merov gelekî muhim e. Ji ber îro qewetê min ê eskerî di xera de. Asayîşa me parastina derdorê dike. Îro heger ne ev gel hêza cewherî xwe bikirane yek taxê xwe biparastane, gelek mît wê di nav me dirabane wê tiştê xerab bikirane. Dîsî jî saeta we xweş be. Em bi hev ji slogana bavêjin. Bijî!